Mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî birayê Müslümanan, selam û rehmet û bereketa Xudayê Teala Celle Celaluhu li ser me û li ser we û ser temamê birayê me Müslüman bî înşellah. Dîsa jî pêncşeme hîvara îne ye. Programa dest pê kiriye. Em ê Xwedê hez ke disa emrê Xwedê û Resûlî beyan bikin. Em ê fiqha ser mezheb Îmam Şafî em jora beyan bikin. Feqet gelî birayê Müslümanan hûn zanin em çi mewsimê danin, em çi rojê danin. Em ketine meha Zilhicceyê, îro du Zilhicceyê ye. Ew mehê qîmetî ku Eyda Qurbanê pîşiya me de ye, mewsimê hecê pîşiya me de heye. Pêncşeme dinê mîna nêhvarê Erefe ye. Hecî dertêne Erefeyê. Meelesef evî nexweşî wisa çêkiriye ku wisa bûye ku meelesef hec Ancak ehlê Siûdî qismek derkene Erefeyê ji Îslam alemî re qapalî ye. Zehf tiştekî zor ê tengasî ye. Eceba di tarîxê de çend cara wiha çêbûne belkî ji dewra Resûlullah heta îro. Xwedayê Teala înşellah evî tengasî êdî care jî nede Îslam alemiyê. Heca me ew îbadedek me qîmetî ye, îbadedek me toplum e ku te bi hev re tê kirin. Mealesef îsal derbekî mezin lê ketiye. Xwedayê Teala Celle Celaluhu înşellah evî nexweşî deveke ser temamê Mislimanan û care jî êdî evî nexweşiya bi vî wextê teng de înşellah nede. Xwedê bigerne sebebê şiyariyê ji temam Îslam alemiyê re. Erefe ye. Roja pêncşemê Erefe ye, cuma ku bê roja cumeyê jî Eyda Qurbanê ye. Gelî birayê Mislimanan em nekarîn biçine hecê, Misliman birê me nekarîn biçin. Her sal birê me Misliman li Erefeyê zaf bûn, me bi telefonî li wan digerana, ji me re dua dikirina. Ew mekanê miqedes, ew cihê qîmetlî. Umîda me bûn ku ji me re dua bikin. Înşellah dîsa birayê me yê Mislimanê ku ehlê Siûdî in dê ji me re dua bikin. Lê wiha duayek bi xisûsî em cû mehrûm man îsal. Zehf xeybek mezin e, zehf tengasiyek mezin e. Xwedayê Teala înşellah xêra wî dîsa jî ji temam Mislimanan binivîsînê. Xwedayê Teala Celle Celaluhu îdî carê ji tengasî nede Mislimanan. Gelî birayê Mislimanan me got em Zilhiceyê dan îro du Zilhiceyê ye. Pêncşema ku bê hêvara Eydê ye. Hêvara Eydê rabe mînanê Piştê rojî en rojê qîmetlî ye ku rojî bê girtin de en rojê qîmetlî hêvara Eydê ye. Heta hedîs şerîf Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku rojî Erefeyê kefaretê gunehê du salan e. Ku heqê însanan tê de tune bî. Xwedayê Teala înşellah dixê kefaretê gunehan. Wisa bê em ê rojî rojî bigirin. Roja pêncşema ku tê, dara pêncşemê belkî program me tise hebî Xwedê hez ke. Feqet diborî êdî. Ela pêncşemê hêvarî em pêncşemê bi roj em ê rojî bigirin. Roja zaf qîmetlî ye û em ji hev re dua bikin jî. Îşev jî em ji hev re dua bikin û pêncşema ku tê êdî dua meqbûl in. Em ji birayê xwe Misliman re, birayê me ku teng in, mînanê Filistînî, Mînanê bileybe Sûriyeyê, Iraqê û temamê Îslam alemê ku teng in em ji wan re dua bikin. Em dua bikin Xwedayê Teala oyna Yehûdî û Xiristiyanan ser Îslamê belkî bigernê ti qursaxê wan de û Mislimanan ji wan oynan mihafize bike înşallah. Oyinê gelek mezin têne lêhesandin li ser Mislimanan. Gelî birayê Mislimanan em miheqeq rojî bigirin ey bernedin. Zarî xwe jî bidine girtin. Heta Dibin kalkê me Şêx Fethullah wisa emir kiriye Qeddesallâhu esrarahumul aliyye. Gotiye kî ku hêvara Eyda Qurbanê re rojî negirê nanê mala min lê heram bî. Munasebeta wî qasî îdî mala me tev digire piçûk mezin mîna wesiyetekê mulaheze dikin. Tu rojê de hinekî eskar jî henin. Ez ewî ji we re bibêjim ringê xwe bidine înşellah hûn ewan pêk bînin. Hem rojî ne û hem em 1000 heb Qul huwallahu bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. 1000 heb. Sad heb. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Herkes evan dizanê. Feqet em bixwînin sad heb. Şema pişta jî got her roj me evan bixwînê. Ew sad sad sed. Feqet hêvara eydê qul huwallahu sad ne hezar e. Sadî Subhanallah velhamdülillah. Sadî La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu biyedil hayr ve ala kulli şeyin kadir. Sadî Allahümme gfir lil hac. Ve limen istexfere lehu'l hac. Ya Rabbî tu haciyan bixefrînî, ê ku hacî ji wan re mexfîret dixwazin, ji wan re dua dikin tu wan jî bixefrînî. Înşellah em tev daxilî vî dan. Sedcê em evî bixwînin. Ez carê jî tekrar dikim evî em ji ber kin. Allahumma ighfir lil hac ve limen istexfere lehu'l hac. Sadî selewat, sadî estexfirullah. Eva jî zikrê Erefeyê nin, em evî jî pêk bînin baş dibî. Şixa me gotibû her roj em sedheb sedheb evan bixwîn sedheb subhan îxlas qul Allahu ehed sed subhanallah welhamdulillah sed la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh heta paşî sed selewat sed estexfirullah em dewam bibêjin. Feqet eva ji bo xatirê Erefeyê û em rojî jî bigirin em qul Allahu bixwîne hezar û di ortê Allahumma ighfir lil hac ve limen istexfere lehul hac em lê zêde bikin Xwedê hez ke. Em evan jî bernedin. Û hêvara eydê jî efiyekî mezin heye em ji hev re dua bikin. Em ji xwe re, ji bavê xwe re, ji diya xwe re, ji hemû misliman re em dua mexfîretê û rehmetê û fireyiyê bikin ji Xwedayê xwe û ji tetewa misliman re fireyî çêbî. Em dest programa xwe bikin, dersê xwe bikin Xwedê hez ke. Minasebeta Meha Zilhiceyê me evî xwest e bêjim û qîmeta wî rojî jî em bizanbin ku roja hêvara eydê kefaretê gunehê du salan e, em miheqeq rojî bigirin. Heta em niyeta qeza jî bînin. Eger qeza hebî dikeve şûna qezayê, qeza tune bî ji xwe dikeve şûna sunetê. Me heta niha behsa qismê avê, destmêjê û teyemmumê û ğuslê û meshê me evan beyan kiribû. Em îca behsa limêjê. Eva tev şertê limêjê bûn. Îca nefsa limêjê ku esas ruknê mezinê di dînê Îslamê de ku Resulullah emir kir aleyhissalatu vesselam dibêje Es-salatu imaduddin limêj stûna dînê ye, dîreka dînê ye. Çan avayî bê stûn naseynê, wisa dînê Îslamê jî bê limêj çênabî. Em behsa limêjê kirin. Kitab Selatî, kitaba behsa limêjê dike. El mektubatu ew limêjê ku hatine nîsandin, hatine ferzkirin ser Muslimanan. Xemsun pênc limêj e. Me pênc limêj rojê hatiye ferzkirin ser însanan, ser Muslimanan. Ez zuhru yê ji wan limêja nîvro e. Şirat bin Zuhur lar ewil ew zahir biye, ewil ew hatiye kifşekirin. Geç Resulullah ku çû Meracê aleyhissalatu vesselam sala pişî hicretê de li mêj ser hate ferzkirin pênc wext kifşe bû. Zanî pênc e. Gerçi ewil heta pîncî ferzan hate ferzkirin. Paşê ku hate ba Musa pêxember aleyhissalatu vesselam Musa pêxember wisa got ku giran e pîncî li mêj. Ummeta min re jî ferz bû nedikirina. Got muracaat ke ba Xwedayê Teala Celle Celaluhu bila kêm bike. Îdî Resulullah muracaat kir. Got ya Rabbel Alemîn ji me re kêm bikî pêncî zaf e, pênc kêm bû ma 45 care jî care jî her seferê tê ba Musa Pêxember, Musa Pêxember disa dibêje muracaat bike zaf e heta ser pêncan qirar digirê. Xweda Teala Musa Pêxember dibêje pêncî zaf e. Deng ji alî Xwedê ve tê dibêje pênc e, pêncan kêmtir çênabî. Feqet ew yeka jî bi dehan e, disa bû pîncî. Her wekî me pîncî ferz li mêj bikin. Çiqa fedla Xwedê zehf e ji vî ummetê re ji bo xatirê şerefa Resûlullah aleyhi selam. Çiqa Xwedayê Teala jî hez kiriye ji bo xatirê ummeta wî re jî fezîletek mezin daye wan, sivakayekî, rehetiyek daye wan. Hezar, milyon, milyar hemd ji Xwedayê me re bî. Û milyar selewat ser Resûlê me bî aleyhi selam ji bo xatirê şerefa wî, bereketa wî ku Xwedayê Teala ji me re rehet kiriye û xêra me zehf zêde kiriye. Li bêj pênc bû pênc. Resulullah ku ji Meracê fektirî aleyhissalatu vesselam li mêja spî bellî nebû, nezanî çankî dike. Nêzîkî nîvro pay Cebraîl nazil bû, terîf kir, îdî dest li mêjê kir. Ew wilê li mêjê ku kifşe bû, zahir bû, mîna nîvro bû, lewra dibêjin zuhir. Bi erebî jî dibêjin zuhir, li mêja ku zahir bûye. Me ewilê li mêjan Yek wan nimêja ku nîvro ye, şixa ew îca dibê zoyê lara ew şa zahar bûye û ewel wextî ewelî wextî nîvroyê zewal û şemsî ku tav ji orta asîmanan berjêr bibî, xwer bibî, zaal bibî. Me tav hate orta asîmanan parîkî xwer bû aliyê rastê ve û dibî nîvro. Û axîr û axirî nîvroyê, nimêja nîvro, mesîru şeyî zillî mislehu. Mesîr û gerandina zillî siyê misle mînanê wî. Siya her tişte bî mînanê wî dibê axirî nîvro. Mesela em bêjin tiliya min deh santê ne, wadê ku bû deh santê siya wî dibî nîvro xilas bî. Bi mînanê wî ji xeyrî siya ku tav tê orta asîman siyek hindik heye. Belê siwa zillî iswa şemsî ji xeyrê siya ku tav tê orta asîmanan. Gelî birayê mislimanan mere ku dîqat bike tav tê orta asîmanan siyek hindik heye. Mesela tiliya min bicî deh santîn e. Siyekî ew ça santînek heye ku wisa bî ku siya tiliya min bû 11 santîn dime axirî nîvro ye. Demekê nimêja nîvro ya ji wan nimêja ferz nîvro ye ku tav hate orta asîmanan parîkî xwe herbû dibî nîvro û siya her tiştekî bû mînanê wî ji xeyrê siya orta nîvro siyek hindik heye ew jî axirî nîvro ye. Gerçî îro Rehet bûnin, teqwîm henin, hatine tespît kirin, rehet bûye. Berê ecdadêt me, mezinêt me wisa dikirine bi wana gora van hereket kirina. Saet tine bûn, wext nedihata zanîn, bi van siyan teqîb dikirina. Rast jî ev e. Feqet îro wisa hatiye eyar kirin, teqwîmî de hatiye nivîsandin kifşe bûye. Elhamdulillah rehet bûye. Xwedê Teala daha rehettir bike ser Müslümanan, Xwedê şiyarî de Müslümanan inşallah. Heva girtî herhalde. Wewe ku ev tav ji ort siya her çê bû bînanê wî mesela tiliya min me got deh santir e siya wî jî bû deh santir xerî siya nîvro ewel wext esr dibî ewel wextê esrê me nîvro xilas bû dibî esr we yebqa baqî dibînê wext esrê dewam dike heta texrube heta bişê ava Demekê siya her tişek bû mînanê wî dibî axirî nîvro dibî serê ewilê esrê û dewam dike dibî esrê heta ta biçê ava heta hûn da bibî. Li mêj dibî heta ta biçê ava. Lê wel îxtiyar û ê baş ê muxtar qenc en la tuexxere neyê texîrkirin li mêja esrê an mesîri zillî miseynî siya her tişe bî du qatî wî. Dibekê siya her tişê Ku bû bînanê wî dibî ewilê esrê. Heta ta biçî ava jî dibî, lê baş ew e me nehêlê ku siyê her çeş du qatî biborê. Tiliya min deh santên e, bû 20 santên heta ew jî ber bike, nehêlê piştî wî. Merê piştê wî êdî îxtiyarî têda tune ew qenc nîne. Demekî heta mexreb min ya esrê dibî, lê baş ew e ku mere zaf texîr neke heta siyê her çekî ji du qatî neborê. Wel mexrib yê ji min ya mexribê ye. Bil xurûbî ku tav çû ava wextî ew çax e. Mija mexrebê bi çûyîna tavê ku tav hunda bû dibî mija mexreb. Wê yebqa baqî dimînê wextê mexreb dewam dike heta yexîbe şefequl ehmer û heta hunda bî şefeqa sor fil qedîm qewlê qedîm de şefeqa sor ew e ku tav çû ava dîqat bikin cî ku çî ava soreyek dimînê terefê çiyê de. Ew sorayî ku xilas bû dibî îşa, mexrib xilas dibî. Piştî wî sorayiyê zeraye hindik dibînê. Piştî ku ew jî xilas bî spîdayek jî dibînê. Mezhebê Îmamê Ezem de ser gotina îmam bi xwe dibî ew sorayî xilas bû, piştî ew zerayî jî xilas bû, spîdayî jî xilas bî paşê dibî îşa. Lera ferq navbera mezhebê mezhebê Îmamê Ezem de ferq heye. Gerçî Ebû Yûsuf Mihemed bînanê me dibêjin. Feqet Îmam Henîfî, Îmamê Ezem, ew dibêje şefeqa sor ku çû, piştî wî zerayî û spîtayî çû, paşê dibî îşa, lara ferq navbera me wan de çêdibî. Qewlê qedîm sa dibî ku şefeqa sor hûnda bû dibî îşa. Û filce qewlê cedîd, qewlê cedîd de na cedîd û qedîm her du qewlê Îmamê Şafiî nin. Îmamê Şafiî radiyallahu teala anhu du car temamê meselan îctihad kiriye. Ev ê ku ewil kiriye dibê qewlê qedîm, kevn, cara jî taze kiriye tewam meselan dibê qewlê taze, cedîd. Di qewlê cedîd de dibê wextê mexreb teng e, hindik e. Çiqas e? Yenqedî xilas dibî, bî mudiyî bi derbasbûna qedrî wudûim qedê destmêjê. Tav çû ava qedê destmêjekî, we setê ewretê ku cilê xwe li xwe ke ewretê xwe sitir bike, we ez zanim qederê bangekî, we îqametim qederê qametêkî, we xems rik'at û pênc rik'at meriv bike xilas dibî. Wextê mexreb zehf teng e ser qewlê cedîd. Lê qewlê qedîm êdî quwetî ye li vir a. Ser qewlê qedîm em emel dikin ku şeveqa sor hunda bibî dibî îşa. Û ji berê va jî ecdadê me tehkîm kirine evî. Wisa milahze kirine ku saet û deh deqe piştê mexreb dibî îşa. Heta zivistanê zûtir dibî belkî saete de jî bibî. Havînê hinek direngtir e ferqe hindik çêdibî heta saet û deh deqe gotine dibî îşa piştê mexrebê. Welew şer'a fil wextî. Eger di wextê de dest pê kir, niyeta xwe dest pê kir hê wext heye. Hê mexreb e. Û me de dirêj bû limêja wî. Heta gabe şeveq ul ehmer ser limêj bû şeveqa sor hunda bû çû. Demekê dest pê kir direng bû. Wextê mexreb qedere borî bû. Paşî dest limêjê kir. Ser limêjê bû dirêj bû limêja wî şeveqa sor hunda bû hê ser limêjê bû. Caze he. Dibî ele sehîh. Limêja wî kete ber çima? Lewra dest pê kir hê wext hebû. Dirêj bû. Ser limêjê wext xilas bû jî ew zirar nake limêja wî dibî. Îca me got qewlê qedîm hebû Şeveqa sor hunda bûya. Qewlê cedîd ew bû ku bi qederê destmêjê û setra ewretê û bang û qamet û pênc rik'etan. Ew jî qewlê cedîd bû. Her du qewlê Îmamê Şafiî bûn. Kîjan quwetlî ye? Qultu, Îmamê Newewî dibê ez dibêjim, El qedîmu ezheru, qewlê qedîm îdî zahir e. Sabê qewlê qedîm îdî quwetlî ye. Sabê heta şeveqa sor hunda bibî, nimêja mexrib xilas bû wextê wî. Wextê mexrebê wiha hereketlî bû. Hena tiştê xerîb te hebû beyan kir. Wel îşa û yê ji mêjê îşa ye. Ya li mêjê ku Xwedê ser me ferz kiriye. Bî mexîbî şefeqî ku şefeq hunda bû. Şefeq hunda bûya, mexreb xilas bûya dibî îşa. Demekî piştê tav çû ava. Piştê tavê re sorayekî dimînê xwe terefê çiyê de. Ku ew soraya wî jî xilas bû, mexreb xilas bû wextê îşayê. ويبقى باقيت ميني ولا شعوب ما شبق شو آفا دست بيتك باقيت ميني إلى الفجر حتى شبقي حتى شبق در كبير مي عشاد بي فجر بدوه فجر صادقة فجر كاذبة فجر صادق نهال ابن قريب برای مسلمانان وقتی که طاف نزدیک دنیای دبی Wisa birqekî dide tanga cî tav derdikevê. Birqe derd tê heta orta asîmanan hûnda dibî. Ew şeveqa kazib e. Ew bûyî nabî sibe. Qedere dibînî piştî wî taze terefê asîmanan spî dibî û hîdî hîdî pê pêva tişî heta temam dinya ronahî dike. Şeveqa sadiq ew e. Keç ana teqwîmê de hene jixwe saet jî belî nin ema wextê wî ye heqî ew wekî em bizanibin. Ji me fecra sadiq heye fecra kazib heye. Fecra kazib ew e ku ronahiyekî ji terefê asîmana di heta orta asîmana tê hûn dadibî. Ew kazib e pişî qederek êca fecra sadiq tê ah ew bûyî dibî nimêja eyşa wextê wî xilas dibî wextê tu pê dest pê dike. Wel îhtiyar ê baş en la tuexxer an sulusil leylî neyê texîrkirin ji sulusa şevê. Nimêja eyşa ji uşte bîrê şevê ji sêyan yekê şevê mesela şev em bêjin Neh saet bî ji sêyan bila neborê. Ji sêyan yekê şevê texîr nebî baş e. Wa vî qewlî nisfê qewlî nîvê şevê heta nîvê şevî mere dika texîr bike pişû la texîr nebî. Ewla ew e îxtiyarî wisa kî ye. Gerçi heta şeveqê dibî lê baş ew e ku mere ji sulusa li şevê sêyan yekê şevê qîle dibî nîvê şevê texîr neke. Wa subh ya sibe kengê ye bil fecrî. Fecr es sadiq fecra sadiq. Wa dê fecr derket min ji we re gotibû yan fecra ku sadiq e rast e. Ne ku fecra kazib e fecrekî yanliş heye xelet dibê tam şeveq nîne ew fecra sadiq dibî sibe. Wa fecra sadiq janen el munteşiru dew'uhu ku ronahiya wî bela dibî mu'teridin bil ufq da terefê asîmanan. Terefê asîman derdikeve wisa bilind bî hîdî hîdî ronahî dike heta çû orta asîman dinya ronahî dike. Şeveqa sadiq ev e. Ku ew derket dibî sibe. Îdî îşa xilas dibî, nimêja îşa wextê wî, wextê nimêja sibê dest pê dike. We yebqa baqî dibînê wextê limêja sibê heta tetla şems heta tav derkevê. Heta tavê me dikare limêja sibê bike. Yani hê derneketiye limêja serzer ne, hê ku zer nebiye, ronayî neb, tav derneketiye limêja sibê bike. Dibî. Feqet baş e me zûtir bike hinekî de wî bêjê, Wel îxtiyaru ê qenc en la tuexxere min el esfarî ji esfarê texîr neke. Esfar ew e ku ronahî çêdibî. Tabîra kurmam de gul û secef tê naskirin. Mezhebê Îmamê Ezem de jixwe ewla ew e ku esfarê de li mija xwe bikin. Yanî ronahî çêbî paşê. Di mezhebê me de texlîs baş e. Çiqat tarîtî wisa êdî baş e. Hema ku çar şeveq avêt meriv piçûk bike êdî baş e. Îca ê me jî heta tavê jî dibî lê meriv jî esfarê neborînê. Ku za ronahî çêdibî jî derbas neke. Qultu nîmane wî ez bêjim yukre mekruh e tesmiyet mexrib îşaen. Meriv navê mexrib danê îşa. Wel îşa eteme te navê îşa danê eteme eteme kene wextê çûna devan ku berdana ser avê ji wextê re dibêjin mekruh e. Navê mexribê mexrib danê îşa navê îşa îşa danê eteme mekruh e. Wel newmu qebleha razana pişî îşa mekruh e. Mekruh e ku meriv pişî îşa de razê. Yan nimêja mexreb kir, wext hindik e, me razî mekruh e. Çima tehlîke me xewra biçî şiyar nebî wisa bî meriv nimêja xwe mexreb kir, înî gera ranezê nimêja eşa kir paşê razê. Wel hedîsû ba'deha hem mekruh e xeberdana piştî nimêja Belê bazı pimci Ayşe. Pimci Ayşe kir, meriv xeber nede. Meriv xeber de wextê meriv tişî belkî havî şev jî kurt e, tehlîkan miya sibê he, wisa bî xeberdana pişî Ayşe mekruh e. Meriv mijûl nebî îlla fî xeyrin ancak tişe xeyr de meriv mijûl bibî. Mesela meselekî şerîetê hebî meriv lê mijûl bî yaxud da merifekî alimekî li kitêban binê mutale bike mesele ilmî jî derxê yan du heb bira bêne hev sohbet bikin te tiştekî baş da tiştekî xeyrê dabî meriv xeber bide piştî Eyşa mekruh nîne feqet xaricê wî piştî Eyşa mijûlî mekruh e. Wallahu alem. Ve yusennu sunnete ta'cilu salati li evvel wextî. Meriv ecele ke li mijê xwe di ewilê wextê de. Yanî ewilê wextê çend hat texîr neke. Me dî mesela wextî dirêj bû. Nîvro ji serî heta paşiya wî serî ku tav tê orta sibana paşiya ku siyar çed nanê wî qederek du saet zeman heye ema meriv ewil wextê neborînê. Ha keza esra, esrê, mexreb, îşa, sibê meriv texîr neke ji wextê wî. Sunnete ku meriv ecele bike. Heta hedîsa Resulullah emir dike aleyhissalatu vesselam dê efdalu taat es-salatu li evveli waqtiha. Efdalê taatan meriv nimêj ewil wextê de bike. Ve fî qewlin te'xîru eşya efdalu qewla dibê nimêj eşya texîr ke efdal e. Lê qewl zeîf e, ehtimal pê tune. Em baş meriv ewil wextê de nimêj bike. Ve yusennul ibradu sunnete meriv hênik bike. Bi zorî nimêja nîvro Fî şîddet herrî welatê ku zêde germ bî ew jî welatê ku germ in mesela Güneydoğu germ e û li mica nîvro zehf germ e meriv biçî em her ku dam çî camî li mêj dike enca ku biçî eziyet dibînê parîkî texîr bike ew li hene hênik bibî qederê nîv saet saet texîr bike parîkî hewa bişkê sunet e ji wan re. Me yusennu l-ibradu sunet e hênik bike bi zuhrî bi mica nîvro fî şîddet herrî şiddeta germê de. Wel eseh qewlê eseh ixtisasu bi beledin harrin ew jî xasê Bajarê germ e li her cî ne, bajarê germ wisa kî ye ku cî germ e, mîna Güneydoğu germ e, mîna lê cî ku germ e tu wan da sunete ber texîr bike. Ha, êca ber ku germ bî û we cemaetî mescidin cemaeta mizgeftekî bî ku yeqsudûne min bi'udin ji dûr ve tênê. Mesela mala dûrê ji mizgeftê ye. Dal mizgeftê li mêj dike, bila wisa bî tene texîr bikin, hene hênikî paş ji mala xwe bê mizgeftê li mêj bike, ew ji wan re sunete texîr. Ve men weqa merhik waqif bî ba'du salatî fil weqtî hene li mijo bikevê weqtê. Mesela li mijo nîv niyeta xwe anî rikaeta gerek kêmtir nebe. Rikaetekî kir, rikaeta do dest pê kir û wext xilas bû. Ya du rikaet kir wext xilas bû. Hene kete weqtê. Fel esah qewl esah ennehu în weqa rekaten rekatun eger rikaete bikevê weqtê rikaetekî Fel cemî tev bî eda. Dime li mica xwe kir. Rikaeta kete wextê îmam ji wextê derket ew tev bî eda jê re. We îlla eger ji rikaetê kêmtir bikevê wextê. Niyeta xwe anî, Fatiha xwend, çû rukûê wext xilas bû. Ew her rikaeta tamam nekiriye. Feqedaun ew ji qeda ye. Çira la rikaeta ketibî wextê tev ji hev e. Rikaeta duan, sêyan ça te tekrar ewilê ye. So bi rikaeta ketibî wextê li mij dibî eda. Rikaeta kêmtir ketibî li mij wek dibî qeza. Ça eda nîne. ومن جهل الوقت مرفه کو وقت جهل ما نزانی که بو نیورو نبو نیورو Berî wisa bû, saet tune bû, teqwîm tune bû. Bi tavê emel dikirina û derva jî tav jî naxuyê. Mijo moran e yan ewr e, wextê xwe nezanî. Berê we çêdibî yan zaf çênabî. Ew ijtihad e, ijtihad dike. Bîwirdin û nehwî ka wirdî wî. Mesela em bêjin çi îş dikira? Feqî bû, muzakine dikira, deh muzakine wî. Hey dikira dibiya nîvro, deh muzakine dibî nîvro. Kurdî hebû. Yan xebatekî wî hebû. Em bêjin giya didirûta. Wextê giya pênc gurz didirûya dibiya nîvro, deh gurz didirûta bû nîvro ku deh gurz didirûta bûya nîvro. Wisa îştihat dike. Ya mesela em bêjin marangoz wî îşe dikira. Her roj çiqa îş dikira dibiya nîvro, ew xwe îş dike dibiya nîvro. Lara tav tune ye, ewr e û mînanê niha ka çend saet heye û teqwîm ew jî tune bûye, ew îştihat dike, bi wî şeklî meja xwe dike. Fein teyeqqene salatehu qebl wexti. Ca îctihad kir li mêj kir. Paşî yeqîn kir ku hey hê wext nebiye. Mesela ser mijê esrê çêdibî. Mesela mijar heye zanî ku derva tarî ye, xemam e, zanî ku bûye mexreb. Mija mexrebê kir, paşê ewr xwe darî ku taf derket. Va zanî xelet kiriye, ke yeqîn zanî xelet bûye. Mija mexreb kir, hê selmê jî bû yan selam da, ewr xwe darî taf xuya serî çiyan aha. Teyeqqene selate qebl wextî yeqîn zanî qeza qeza ke fil eser. Ha hê wext mabî xwe bike ku borî bû paşê pê hesa qeza dike. Ve illa ge pê neza fela yeqîn nebî şubhe bî zirar nake qeza nake. Ve yubadir bil faitî bila şexs însan ecele ke bi qezayê xwe. Mela va çeza muhim e gelî birayê Mislimanan. Em ê na tefsîlê ji we re bêjim. Miletê me qeza wan henin li mêj wan fewitiye, boriye. Ger em qeza bikin. Lara deynê me ye. Em ewil tobe bikin. Ji Xwedayê xwe re poşman bin ji van nekirina li mêjê xwe û em deynê xwe bidin. Em sunneta jî nekin, qeza bikin. Ji hene însanê wisa hene ku qeza ser wan heye. Me ji wan qezayê xwe bike, sunnet bike, dibê qezayê min heye. Ku qezayê te qeza bike. Qeza jî nake, sunnet jî nake. Eva nuqsaniyekî mezin e, eva xeybekî gelek mezin e. Heta kitêb wisa dibêjin, dibe însanê ku qeza wî hebî, gelek e umrê xwe tev qezayê xwe derbas bike. Wextê îsrahetê, wextê xewê ji xwe îsraheta xwe dibînê. Dixebitê îşê wî heye, wextê xebatê xebata xwe mecbûr e ji bo nefeqa û jin zarê xwe dixebitê. Wextê xwe man gele rûneynê. Wextê man xwe dirêj neke, îsrahet neke. Rabî dam qeza bike. Him rana bi qeza nake û qeza wî heye û sunet jî nake. Mele bi hereketê wî gunehkarî ye. Meriv gelekî emrê xwe tev serf ket ber qezayê xwe da. Xwe dibêje çi? Ve yubadiru bil faiti. Ecele dike bi qezan. Meş bi qeza bil ecele ke wextê xwe lê serf bike, deynê xwe xilas bike. Ve yusenu sunete tertîbu qeza xwe bi sireva bike. Mesela gelek li mêj ket destê wî. Bila ew qeza sibê bike, paşê qeza nîvro, paşê qeza wî sunet e. Ha dikare ew qeza nîvro bike, paşê sibê bike, tika wisa bike. Tika ewil qeza mexreb bike, paşê esrê, ema sunet wisa nîne. Sunet ew e ku ewil qeza li mija sibê bike, paşê qeza nîvro, paşê esr, paşê mexreb, paşê îşa. Tertîb wa bî. Ve teqdîmu el hadiretî. Û qeza xwe bixî pişe li mija hazir. Mesela em bêjin li mija sibê nekir. Û bû nîvro, bila ewil qeza xwe bike, paşê mija nîvro bike, paşê mija hazir bike. Deynî wê deynî xwe eda bike, welê paşê hazir bike. Elletî la yaxû fewta. Hewl mija hazir ku nafewtê, tehlîke tine. Wextî dirêj e hê. Bû nîvro, hê wextî nîvro dirêj e, bila ewil qeza sibê bike, paşê mija xwe nîvro bike. La tehlîka çûna wî tine ye. İnşallah me vî zanî. Ji bo xwe em deynê xwe eda bikin. Me nimêj nekiriye dibî, me xwe sis kiriye. Me cehaltî kiriye, me nezanîn kiriye. Feqet îro em van xwe bihesin, poşman bibin, tobe bikin, qezayê xwe bikin. Em diçin, dimirin, diçin huzûra Xwedayê xwe. Bila deynê Xwedê ser me nemînê. Ha Gefûr û Rehîm e, înşallah me efû dike. Feqet me tobe ji dil kir, me dest bi qeza jî kir. Hê qeza xilas nebî em bimirin, înşallah me efû dike. Feqet em ê nemirin, bigirin, deynê xwe bidin. Çend heqê însanan ji wî muhimtir e jixwe. Çend heqê însanan lazim e ku em bidin, wisa heqê Xwedayê Teala jî deynê wî em eda bikin ku bî sebebê mexfîretê înşallah ji me re. Tedbîra xwe bibînin. Em dimirin çine huzûra wî. Hesab me re dibînê. Me çi kiriye temam me re hesab dibînê. Îca em xwe tedbîra xwe bibînin, înşallah wê rehmeta wî hebî. Ew Ji bo xatirê şerefa Resûlullah li manekî digere ji bona efû bike ummeta wî înşellah. Em çax tedbîra xwe bînin feqet dîsa jî bi aliyê rehm û bereketa û efiya Xwedayê Teala Celle Celle xwe bihêlin. Êdî hene wext henin ku li mêj wan de mekrûh in. Beyana wextan ji me re bike. Heta keraheta tehrîmî ye. Li mêjê bê sebeb ku meriv bike mekrûh e û heram e. Sê wext henin. Ve tukrehu selatu indel istiwa. Mekrûh e li mêj ku tav tê orta asîmanan belkî nêzîkî nîvro e. Tav orta asîmanan xwer bî dibî nîvro. Hata orta asîmanan ew li mêj mekrûh e, mekrûhê tehrîmî ye. Meriv gere neke. Li mêja bêsebeb ema qezayê te hebî dikî temam. Hatî camiyê tehiyat mescid dikî temam. Ema li mêja bêsebeb nikî. İlla yewmel cumetî ji xeyr roj cumeyê. Roj cumeyê zirar nake. Orta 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 asîmanan meriv li mêj gere neke tu çend deqeyê da ji xeyr roj cumeyê. Ve ba'de subhî pişî li mêja sibê jî meriv li mêj nake. Pişî li mêja sibê kir îdî li mêj gere neke. Heta tertefi'a şemsu heta tav bilind be kerrih min rimekî bi qederê Kopalekî rim bilind bî, tav bilind bî ji terefê asîmanan. Heta qederê ew çax mere ew jî limêj nake. Eva bû wextê di duan. Demekê orta nîvro tabê orta asîmanan mej mekrûh e ya jî pişt nimêja sibê heta ku ta bilind bî. Wel esr ya jî esr pişt nimêja esrê jî meriv limêj nake. Heta tegrube heta ta biçî ava. Ev sê wextê ta yê orta tabê orta asîmanan ya jî wextê ku tav derdike nimêja sibê dike heta tav derkevê ya jî Wextê ku tav çî ava pişî esrê heta tav çî ava eva her sê wextan bi mêj nekin. Heta li mêja bêsebeb jixwe heram e, mekrûh tehrîmî ye. Jixwe dibêjê îlla li sebebin. Ah eger sebeb hebe meriv dika bike. Sebebek çi ye? Kefaîtetin mîna qeza wî hebî ava sebebek e. Wek sûfîn li mêja tavgirtinê, tav hatiye girtin mecbûr dika bike. Sebebek heye. We tehiyetin ya hatiye mizgevtê tehiyet mescid dike, dike sunetê mizgevtê dike, wî dika bike. Li mêjê bêsebeb nika bike, evan dika bike. We secde şükürün, secde şükrê dike. Tiştekî qencî kişî bûye jê re, xwe diare fireyek dide Müslümanan, secde şükrê evan dika bike. Li mêja bêsebeb nikarê bike, ema evan li mêja ho dikarê bike. Me got mekrûh e Ji xeyrê li mica nîvro roja cum'eyê mekrûh nîne me gotibû. Aha. Û xweyî sebeb bî ew jî mekrûh nîne. Ve îlla fî heramî Mekke yek di herama Mekke de mekrûh nîne. Herem yanî mizgefta Mescid-i Heramê her erdê heremê de. Li ku erdê heremê meriv bî tu wext li mêj mekrûh nîne meriv her wext dikarê bike. Ji bo xatirî wî erdê ku qîmetlî ye û îbadetê de zaf qîmetlî ye, demekî li mêja van sê wexta mekrûh e, ancak ku sebeb bî, yan roja cum'eyê nîvro mekrûh nîne, ya di herem û Mekkeyê de bî. Ew wextê li mêja beyan kir ji me re. Îca ka li mêj ser kî ferz e? Kî gere li mêj bike? Innema tecibu selatu hinga li mêj wacib e ala kulli muslimin ser kulli muslimana wacib e ser kafiran wacib nîne. Lewra kafir nika li mêj bikin. Îman tine ye la li mêj bi niyet lazim e. Ya halbuki îman tine niyet nika bînin. Salat li mêj ser wan ferz nîne. Gerçi her alimê ferz e. Feqet ku musliman bû îman anî Xwedayê Teala muaxize nake efû dike. Lê esa ku ferz nîne ser wan. Ferz nîne. Soy merfekî, kafirekî bû 40 50 salî taze bû musliman ew 40 mêjê boriye ew nabe qeza ser wî. Êdî tobekî ji dil bike bî musliman wextê wî jî êdî bi şiyarî bi îbadet derbas bike înşallah mexfûret û efûya Xwedê jî re zehf bî û ew zehf karlî ye. Çawa ku bi eqil bûna wan jî piştî umrekî bi xwe bi hesana bi hatina îmanê lala mikelefê wan mêja nînin çi boriye nava qeza ser wan. Gele misliman bî. Barî ser balixan jî ferz e. Ê ku zar bî ferz nîne. Wisa bi zariyekî bû balix bû heta 40 mêj nekiriye qeza wî tune ye. Piştî balix bû jî ferz dibî. Û aqilin bi aqil bî ser dînan jî ferz nîne. Yekî dîn 30 salî ye 40 salî dîne ferz nîne. Bû 30 salî taze eqlî wate serî a ji wê de ferz dibî. Ferz nîne. Wela qeda el kafirî. Me got gele Müslüman bî, sabi qeza tim ser kafiran. Kafirekî bû Müslüman tu qeza ser tune ye. İlla el murted, illa ew ku murted de murted ew e ku Müslüman bîye taze ji dîn derketiye. Xwedê muhafaza bike. Ew zaf tehlikelî ye. Ew zaf ji kafiran pîstirin. Maalesef niha zaf kelîme giran têne xeberdan. Kelîme wisa mer zû çî bal kufrê ba, mer zû murted. Merfekî bû murted, ji dîn derket, middekî borî, paşî tobe kir hate îslamê, ew 40 mijî borî tev qeza wî ser wî heye wî. Kafirê eslî qeza tune lê murtedan heye. Wele sebî, ê zarokan ji me gotibû gere balix biya. Li mêj qeza ser zaroyan jî tune ye. Ve yu'meru biha tê emir kirin bi limêjê lî seb'in ku bi heft salî. Zarok bi heft salî babî emir dike divê were limêj ke ji bo ku hîn bibî. Ka babî wî ye, babî wî tine bapîr e ya ew jî belkî tine ca birey wî nin ka kî yek sebebiya wî dike emir wî dike bi limêjê. Ve yudrabu aleyha tê lêxistin li ser limêjê lê eşk ku bi 10 salî. 10 salî limêj neke lê jî dixe ca. Ne ku lêxistina ku bî sebebê giranî ye lê dixe ku bitirsê. Dibe zar bû heft salî, emr û tê kirin bi limêjê, ku bû 10 salî eger limêj nekire tê lêxistin jî. Wela zî heydin hem limêj ser xwê heza heydan jî ser evê ku di heydan de ye. Çira lera tahir ne, yek gotibû balix be, aqil be û tahir be. Lew tahir ne di halê heydan de limêj te qeza jî tune. Niha evê halê heydan de halê adetê de çi rojî bixwin qezayê wan heye. Lê ema limêj qeza wî tune ye. Wela zî heydin. Ew cunûn ser dînan jî tune me gere bi eqil bûya. Ew îgman ew ji xwe çû. Ji xwe tişî ewa bi saetan roja du ji xwe çû ma ji xwe çû qeza ser wî jî tune ye. Bi xilafê sukrî xwe serxweş kiribe. Bi xwe xwe serxweş kiriye li mêj çû ew qeza ye. Lewra bi xwe eqilê xwe biriye. Mukellefê bû li mêjê ye. Welew zalet hazil esbab bû ege ev sebeb zal bûn. Mesela dîntiya wî çû, zarûyiya wî çû, yan evê ku adetê de adetê paqij bû, jina paqij bû, temîz bû, çû. Ve beqiye minel weqtî tekbîretun. Di wextê ew qederê Allahu Ekber maye. Demekî balig bû ê Allahu Ekber maye ku li mêj xilas bî. Eqlî hate serê têra Allahu Ekberekî maye. Hindik e têra li mêjî tune bi qederê Allahu Ekberek jî mabe. Wecebe selatu ew li mêj ser wacib bî. Demekî dîn bû. Eqlî hate serî maye bi qederê Allahu Ekber e ku nîvro xilas bî ew li mîna nîvro mat ser. Yan balig bû li mîna nîvro nekiriye tu balig bû anha. Umrî bû 15 salî yaxud te bulûga bi şeklê başka balig bû. Qederê Allahu Ekber jî mabî ew li min ser ferz dibî. Ve fî qewlin yuştetu rek'etun. Qewlet bike li rike'etekî bimîne. Rike'etekî ji wî wextê mabî paşê ew li min ser ferz dibî. Bi Allahu Ekber bi tenê ferz nabî ser wî. Wel Ezher û qewlê Ezher wucubu zuhrî wacib ber mîna nîvro bi îdrakî tekbîre di axir esrê ha encam çe başqe ye. Me got nîvro bi qederê tekbîrek mabe li mîna nîvro ferz dibî. Îca dibêje axirê esrê jî bi qederê tekbîre mabe him nîvro him esr ferz dibî. La nîvro esr çine ser hev. Watiye cem'ê de heye mîna nîvro esr çine ser hev. So merfekî ji me re ma deqekî û bû misilman. Ma deqekî eqlî hote serî. Ma deqekî balix bû. Eva ji esr xilas dibî. Ew nimêja esrê jî nîvro jî ma qeza stewî da. Gelek qeza hediyan bike. Wel mexrib mija mexrib ferz bî axir eşay. O di axirê eşay da. Nêzîkê şeveqê ma deqekî şeveqê ra o balix bû. Ma deqekî dînîtiya wî çû ew qeza him nimêja mexrib him eşa ser wî cî digirê. Yanî mexrib eşa çine ser hev, xilasî eşa da limêj ser ferz bû ma qederê tekbîrekî her du limêj ser ferz dibin. Welew belaga fî eger balix bû di nava limêjê de. Çend balix bû? Emrî 15. Nava limêjê de bav wî diya wî emrî hesab kirin, deng kete guhê wî gotin tan emrê kurê me va bû 15 sal tam saniye wî tam bû ana. Û di nava limêjê de be. E teva tewam dike û ec dê dikfe dike ji xwe. Wî limêja xwe tewam dike û tewam e. Ala sahîh. Ew bada yan piştî wî bala bû limêj kir, paşê umrî temam bû bulûga wî çêbû, fela iadete limêj ewde nake ala sahîh. Wele hadet eger kete heydan. Ew cine yan dîn bû, ew di ewlî wextê de, ewlî wexta dîn bû, yan kete adetê evê jinan, wecebet tirkê ew wacib e. Ew limêja ewilî wextê. Bû nîvro deh deqe seyînî û dîn bû. Bû nîvro deh deqe seyînî û kete adetê ew limêja nîvro bû ferz ser wan. Ê mayîn ne? Lala wextê limêjê hebû bila bikira. Çima nekir? Ew limêj ser wan cî digirê. În edreke qeder el ferdî. Eger bi qederê ferdê bigihêjine wextê. Demek ki bû nîvro deh 15 deqe borî paşê dîn bû. Deh 15 deqe borî paşê ket adeta jinik ew limêj ma qeza ser wan. La dikariya bikira çima nekir heta ku kete adetan çima ku ew man jî nekir heta ku dîn bû. Ve illa eger têra limêjet nebe fela. Belê bû nîvro du deqe nîvro borî û dîn bû. Du deqe nîvro borî bû adet ê du deqe nega limêj kira so limêj ser têne bû. Demek ki eva wextê limêjan jî ev vî şeklê ye. Îcar ji limêjan re bang û qamet heye behsa wî bike ji me re. Feslun el ezan wel iqamet sunnetun. Bang û qamet her du sunnet in. Her limêjekî banga wî jî sunnet e, qameta wî sunnet e. Ha neke limêj xwe lê ye, ema sunnet e jî xêr dibîne kêm. Wekîlê ferdu kifayet in, qelbê ferdu kifayet e. Ne ku sunnet e, ferdu kifayet ew e ku ferz e lê hinek bikin bes e. Mesela muezzin banga xwe da, di camî de merfek banga xwe da bes e. Qamet kir, ferdu kifayet e. Ve innema yuşre'anî Hingav bang û qamet têne kirin nî mektûbetin ji bo limêja ferz ra. Limêja sunet ra bang qamet tine. We diye ku em we terewîhan da dibêjin ez selata camîe. Ê wan bang qamet tine. Bang û qamet limêja ferz ra heye. Ne ku ji limêja sunet ra. We yuqalu tê gotin fil îdî we nehwîhî di limêja eydê dik meriv bike yan te terewîha me dikir yan ka dike bijî ez selata camîe. Meriv sa dibêjê. Demek ki bang û qamet limêjê ferz ra heye, sunet ra şuna wî de es-selate camîe heye. Yani. Lazim e limêjê bim cemaet, rabin limêja cemaet bikin. Mana wî jî ev e. Wî bang kame tune. Wel cedîd, qewlê cedîd da, cewdî me qewlê İmam Şafii ye cedîd. İmam Şafii du qewlî heye, qewlê qedîm, qewlê cedîd. İmam Şafii wisa emir dike, Nedbuhu lil munferidî, dibê sunnet e bang meriv tenê ra jî. An qe cemaet tune be, bi tenê be jî sunnet e banga xwe bide û nimêja xwe bike. We erfe wisa deng xwe bilind bike wadê bangê de îlla bî mescid îlla mizgeftekî ku weqeet fî cemaetun ha mizgeftek de limêj kir û cemaet cara çêbîye ku bang da bila deng xwe bilind neke. Çûne camiyê cemaeta wî banga xwe dane limêja xwe kirine derketine em jî bang didin em bila deng xwe bilind nekin. Çira? Belkî hene însan saet dikin ka dibin qey va taze hatê limêjê hat ka limêjê xelet bû bila tereddud çênebî. Demekî sunet e, merfe bi tenê bî jî, bang jî bide, qamet jî bike û het dengê xwe jî barî bilind bike. Ancak eger di nava camiyê de bî û cemaet hatibî kirin, bila dengê xwe bilind nekin tu yê de. Ve yuqîmul faîdetî, ji qezana qamet jî heye. Çend qezo hebî, mesela bangê da, Qamet min nîv sibê kir. Disa qamet kel min nîv roj bike. Qamet kel min esrî bike. Her nimêje qameta wê heye. Qeza xwe çi bike. Ve yuqîm li faîdetî. Welo yezfil cedîd. Bang tune qewlê cedîd da. Lê qewlê qedîm bang jî heye. Qultu el qedîm ezher û qewlê qedîm zahir. Me bang jî heye. Sabî ji qezan ra him bang heye him qamet heye. Eger qeza yek bî. Ku qeza zehf bin bi teva bangê bes e lê her hebe qamet dike. Mesela te dît rojî de hene însan cemaeta qezan dikin. Sir qezan dikin ne ku terawîh ayrî dikin. Ew jî bila care ew bang bidin nimêjê ewil. Nimêjê pişî re îdî bang nedin. Hema qamet e. Wisa dibêjê. Fe în kane fewaidu eger zaf qeza hebin lem yuezzen lem yuezzin li geyrîhî li geyrî ula ji geyrê êwil bang nade. Tu sê heb qeza bike ê ewil bang dide îmam bang nade. Me qamet ji tema re heye merfekî pênc nimêj ser bûye qeza. Ya te li Remezan de ji xwe qeza xwe cemaet dikin, bila li mêjê ew li bang bidin û li mêjê wan tev qametê wan heye sunet e. Ve innehu sunnet li cemaet nisayî cemaet da jin ku jin tenê cemaet bikin ji xwe jin cemaet dikin sunnet e ewan dirana el qamet û qamet jin jî cemaet bikin dîsa sunnet e qamet bikin. Lel ezan û bang sunnet nîne el meşhûr. Ya wel ezan û bang mesna du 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 e lefzî wî. Eşhedû en la îlahe illallah, eşhedû en la îlahe illallah, eşhedû enne Muhammeden Resûl tev du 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 e. Wel iqamet furada tek tek e. Şa ferqa wan ev qas e. Car de eşhedû en la ilahe Muhammeden Resûlullah mezhebê Ehmed wisa Henîfiya de gerçi ew jî mînanê wî ye. İlla lefza iqametî ji xeyrî lefzê qametê ew du du e ew jî. Demek ki Bang tev di du du ne, qamet tev yek yek e, ji xeyrî lefzê qametê. Eşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, heyye alel selah, heyye alel felah yek yek in, lê qed qamet selah du du e. Qed qamet selah, qed qamet selah. Ve yusennu idracuha sünnet e ku idraca qametê ke bixê nava hev sa. Zaf ji hev ayrî neke kelîmeyê wî. Ve tertîlu lê bang ji hev qetînê kelîmeyê wî. Ê qametê nava hev da sa sivik lê ê bangê ji hev qetînê. We tercîh fî sunete bangê tercîh jî bike. Tercîh ew e ku çar car Allahu Ekber got, piştî bi dizî bêjê Eşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû en la îlahe îllallah, eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, eşhedû enne Muhammeden Resûlullah paşê bi deng bêjê. Ne wek tercîh e, ew jî sunet e di bangê de. We teswîf sibê, banga sibê teswîf jî sunet e. Bêjê Es-selatu xeyrun minen nevm ew jî sunet e. We en yuezzîne, sunet meriv bang bide, qaîmen li piyan. Me rûniştî bang nede, ew sunet e. Piyan bî, li qible berê qible bî. Ve yecbu tertîbu ve muwalatu, wacib e tertîba bangê, çand tertîb em dizanin. Û muwalatê fes nexê arê. Yanî Allahu Ekber Allahu Ekber bêjê hene bi seyînê, pajê eşhedû en la ilahe illallah bêjê hene bi seyînê, pajê îmam bêjê, bila wisa neke. Bila muwalat pê hev bî fes nexê arê. Ve fî qewlin qewlek de la yedru zirar nake kelamun ve sukût tewîlanî yan bi cûr bixê orteyê sukût zirar nake. Demek qewlê es-sehwe bila kelîmeyê wî bi heva wacib e tertîb bike. Sira wî xira neke sira bangê û fesl nexê arê. Qîleyê gote tika fesl bixê orteyê. Her halde wextê me îdî xilas dibî. Ew ê niha reklam bikevê arê. Piştî reklaman ew ê sual bên em cewaba sualan bidin ji bo xwe dê tehkîma wan bikin û sualê rind pirs kin em jî cewabê wan rind bidin. Û ana dest reklaman dikin, çima kêm em piştî wî Xwedê hez ke wext hebe em dewam dikin. Tune bî tu mînî hefteye dinê û niha bi xatirê we Xwedê tewfîqê bide înşellah. Belê. Em dîsa di huzûra we danin hinek sualê we hantinin. Xwedê hez ke me cewaba wan bidin. Eger wextê me bimînê em ê dewam bikin dersê xwe jî. Ku wextê me nemînê tu bînê hefteya din ê Xwedê hez ke. Yekî wisa kiriye selam kiriye. Aleykum esselam. Selama Xwedê ser me we û temamê birê me Misliman bî înşellah. Divê min bi erebeyek qeza kiribî. Emeliyet bî yan jî mirin çêbûbî. Sîgorta pereyê ku dide ka helal e yan helal nîne. Na sîgorte mecbûrî didine çêkirin. Yanî hikûmat mecbûr dike. Sîgorta ku meriv mecbûr bî, çi mecbûrî? Piştî wî ku meriv qeza kir, ewan dibine meriv bê bazarlixa meriv e. Ew bi xwe li ba xwe gotine. Sîgorte çêkin, wextê qeza çêbî, wextê ku seqetî çêbî em mesrefa we didin, ew tengasî tune. Ema ev ê hay qasqo ew hene şubhelî ye, la çi mecbûrî tê de tune ye û mînanê tiştekî sabit jî tune. Zaf însan henin ku çend sal e sîgorta xwe razînin qet tiştek jî nabînin. Hene heye hefteyekî ye, deh roj e razandine qezakî wisa dikin û hene bi qesî qeza dikin ji bo ku pere bistînin ji wî. Û mecbûrî nîne ew ne lê ev ê sîgortayê tengasî tune înşellah. Yekî te selam kiriye, aleykum esselam. Gotiye Xwedê ji we razî bî. Em bi eşq gudarî dikin. Ciyekî dibêje we dik hewa bi şilî ye. Ez jî dimêj bikim. Qibileyê ez nizam li ku ye. Ez yanliş bikim ka dimêja min çankî ye. Gerçi anha ji bo qibile rastkirinê Hene di van telefonan de program henin qible dine nîşan gene rehet bûne. Feqet ê berê ev çî de wa tune bûn. Wedê meriv ciyekî xerîb bî û qibla xwe nas neke, meriv îçtihad dike. Texmînen mulaheze bike tav di ku ve derketiye, tav di ku ve çi ava yan ka sê sebebê îçtihadê. Hinekî tiştan delîlan ji xwe re dibînê, bi anego delîlan qibla xwe tespît dike û sal mijê xwe dike. Yan mesela em bêjin li çûyîna avê dinihêrê yan ku dûra minarekî xwe li derê minaran dinihêrê. Tabi elametê hene çend minara mesela derî û qible re vedikine egleb. Yan dûra qebristanê mislimanan bibînê ka kêla wî çankî ye. Bi vî şeklî dika ji xwe îçtihad bike, qibla xwe sabit bike. Ew berê wisa bûye. Gerçi niha rehet in evana. Ana telefonan de program henin û meriv qibla xwe rehet dika bibînê. Ne kar bî îçtihadek xwe bana gura eqlê xwe delîle dibînin bije xwe tê tengasî tine xwe tê eske înşellah. Yekî ze selam kiriye aleyküm selam. Ez zaf sıkıntı da me. Ez çime işê û tu wextê işî de zaf stresa min heye. Ez dua bekle dua dikim Xwedê Teala înşellah defe bike ew stresê ew tengasiyê. Meriv xwe stres çê nake. Lera Xwedê Teala çi goyî dê wisa çêbî. Wezîfa me tedbîr e. Wezîfa me em hene sebeban bigerin, sebeban peyda kin. Ema esas teqdîr ê Xwedê Teala ye. Ji baş xwe stres çê dikin. Em sebeban bigerin, tedbîra xwe bibînin û em bizanin Xwedê Celle Celaluhu çi îrade kiribî tê ew çêbî û her tişt di binê zanîna Xwedê de ye. Meriv biza milaheze bike înşellah tengasî meriv defe bibî. Meriv bi van tiştan jî xêrek mezin qazanç dike. Milaheza mezina Xwedayî bike, milaheza bike ku bê Xwedê tu ca çênabî. Teslîmiyet zaf önemlî ye. Em xwe teslîm bikin ji gotina Xwedê û teqdîra Xwedayê Teala re Celle Celaluhu. Dibî yek di aîle me de huzûrsizî heye. Ka belkê biyû miyû heye. Mumkin e yanî car heye hene tiştan çêdibin bi hinekî tabi ne ku ji aîleyê aîle huzûrsizîya wî miheqeq hene sixintiya merivê ku meriv di emrê Xwedayê Teala de meriv hinekî yanlişiyan dike hinekî nuqsanî çêdike lewra çêdibî. Feqet bûyî nabî sebebê huzûrsizî yan bûyî belkî hene ça tesîra wê hebî. Feqet ji bo huzûrsiziya malê baş ew e ku em rûnin, em tobe bikin, berê xwe dibine emrê Xwedayê Teala û çi nebaş defe bikin, dûr bikin înşallah bî sebebê fireyiyê, sebebê huzûrê, Xwedayê Teala huzûrê bide we înşallah. Temamê Mislimanan jî me ji rê heq şaş neke, me laiqê rehmet û şefeqeta Xwedayê Teala bike, me laiqê şefeata Resûlî de bike înşallah. Xwedê tewfîqê bide. Yek jî pirs kiriye gotiye selam kiriye. Aleyküm selam. Gotiye enha kitêba ha ku tu ders dî kîjan kitêb e? Navê wî bibêje em îstîfade bikin. Ev kitêba me navê wî Minhac e. Ev ê binî Muğni Muhtac e şerh wî mane dike. Minhacî Îmamê Newewî ye. Xwedê derece wan alî ke înşallah. Di mezhebê Îmam Şafî de gelek emeka wî heye. Ha, ev kitêb ew ku ez dizanim tercuma bi tirkî jî hatiye kirin. Pirs bikin Minhaca Îmamê Newewî piyaseyê de hebî tabî hukmê Îslamê tê de heye zehf baş e. Yanî meriv Quran, hedîs meriv gere bixwînê, bizanbê. Feqet me nika hukm jê derxê. Tiştê exlaqî, tiştê ji bona edebê meriv bike. Ema ehkam meriv evan kitêban bixwînê, li evan mujtehedan ji ayet û ji hedîsan ehkaman sabit kirine, tev nîsandine, bixwînî baş dibe înşellah. Navê Minhac e, Minhaca Îmamê Newewî û tercuma wî heye piyaseyê de ew ku ez zanim zehf baş dibe ku tewfîqê bide înşellah. Yek jî pirs kiriye selam kiriye aleyküm selam. Gotiye merv ku mir hema sax dibî sual dest pê dest pê nake. Ê belê ew ku ji hedîsan tê zanîn heta dibê wetek meriv danîne qebrê kevir dane ser meriv ax dane ser meriv. Heta hine riwayetan dibê hê hê riperipa dengê lingan hê tê. Yanî hê milet wî xilas nebûne deh meleket tên hazir dibin û wî dine rûniştandin. Tabi rûniştandin bine ê me adetî nîne. Û rih dikeve heta qefesê. Feqet ew jî bine rihê dinyayê nîne. Yanî eger meriv bibînî meriv pê nizanê. Û jê sual dikin. Demekî hema ku çand defin xilas bû, milet dest çûyînê kirin, hê xilas nabin ser qebrê û sual dest pê dike. Ha îşte ew sual ew çax zehf zor e. Em ji wî re tedbîra xwe bibînin, em xwe ji wî rojê re, ji wî sualê re hazir bikin. Bi tenê, tenha, di wî qebra teng û tarî de, îca ku meriv neka cewaba xwe bide çiqas zor e, ji meriv mulehze bike, Xwedê eqlê meriv seyînê, meriv nikarê tebîr bide bi tengasiya wî rojê, ê wî saetê. Îca Xwedê Teala înşellah me tevan di wî rojê de me serfiraz bike, me cewaba wan sualan jî ji me re miyeser bike înşellah. Em tedbîra xwe bibînin, înşellah wê Xwedê rehet bike ji me re. Xusan ew ê zehf zor e. Xwedê bi fedla xwe muamele bike înşellah bi me tevan re jî. Ne ku bi emelê me, ne ku bi îbadetê me, bi fedla xwe, bi şerefa Resûlê xwe zehf jî hez dikin em ummeta wî nin. Xwedê zanê em ji wan zehf hez dikin. Eger em rêya wan ta nekan biçin jî, înşellah Xwedê me bixê hevalê wan, cemaeta wan. Ewsa emir dike Resûlullah aleyhi selam dibê El mer'u me'a men ehebbe. Meriv ji kê hez bike meriv pê re. Înşellah em ji wan zehf hez dikin Xwedê me bigerîne cemaeta wan. Yekî pirs dike di merfekî di qurme de bixebitê û damlî amîrî wî jî heqsî pê dike bila çi bike. Ev wela zehf zor e. Dara çi wisa ye ku amîrî wî yêtikiya wî ser heye û amîrî wî exlaqî wî nerm bî, amîrî wî exlaqî wî nexweş bî û wî tehl bike û çi nebaşî re bibêjê. Xwedê quwetê bide înşellah, Xwedê sebrê bide. Çare tehemul û sebr e. Belkî înşellah di nîzik de ji wî amîrê zalim xilas bibî, Xwedê Teala yekî baş jê re miyeser bike. Geç elhemdulillah wext anha di ber berê de wextekî bîra min têr exleb amîrê ji derve dihatina, amîrê xerîb bûn û di wan de hemê fikrên nerind hebûn, fikrê ku ji îslamiyetê dûr bûn hebûn û heqîqeten tengasî didane mislimanan. Ana exleb amîrê welatê me jî welat tînin, ê xerîb kêm in tê de. Hebî jî zehf hin dike ê wisa çan hûn dibêjin. Xwedê Teala ewan jî nerm bike û we jî ji tengasî xilas bike înşellah. Yekî pirs kiriye gotiye meriv li mêja ferz bê sunnet bike hukmê wî çi ye? Belê mêja ferz xwe ferz e. Sunnet dibêjin ku di kitêban derbas dibî eger nuqsanîkî meriv çêbûbî ew wî temam dike. Zehf baş e sunneta meriv bike. Feqet meriv neke jî dîsa ferz ew li mêja ferz e. Ew meriv ku eda kiribî meriv jî mesûliyetê xilas dibî. Feqet nuqsan e. Kêm e. Xêra wî mînan ê mayîn nabî. Û wila meriv gere bêsunet zemanê xwe neborînî. Ancak me hêjan gotibû ku qeza wî hebî. Keza qeza wî hebî bila qeza bike. Ê ku qeza tune bî em suneta neborîn, em derbas nekin. Em çi dikin? Xwedayê Teala evî nimetê daye me, evî rehetiyê daye me, eqil daye me, mal, mulk, dinya daye me. Xweş kiriye, rehet kiriye. Gelê birayê Mislimanan ya muleheze bikin. Em wana pirs dikin hene însan hin unîversîte dixwînin. Sala paşî ye yan du sal maye. Dibê tu çend salî, 23 salî, 24 salî me. Hê du sal paşî xilas kir 25 salî. Piştî wî yan dikevê gorevê yan nakevê gorevê. Bikevê jî me 25 sal dixebitê, heft sal zarûtiya wî ye. Îman dewam lî meyteban de, dewam dixebitê, dewam eziyet dide xwe, ji bona heyata xwe yê dinyayê rezîl nebî. Başqe çi ye? Ha belkî hene însan ji bo xizmeta mislimanan e û xêra wî mezin e, baş e. Em 25 sal dewamlî dixebitin, mekteb dixwînin, eziyet dine xwe, ji bona umrê 60 70 sal e umrê me em rezîl nebin. Ji bona umrê 30 sal em 30 sal eziyet dine xwe. Gelî birayê mislimanan heyata ebedî pîşa me de ye. Heyata wisa ye ku ne paşî heye, Paşî jî re tine ye, xilasbûna wî tine ye. Heyata wisa pîşê me de ye û ji me re jî tê xwestin rojê saetekî ku em emrê Xwedê pêk bînin, bila du saet bî nimêja wî ferz, sunnetê wî, emrê wî pêk bînin, muhafiza xwe ji heraman bikin. Ev ji me tê xwestin. Wellahî meriv ji bona 30 sala 30 sal emek bide xwe û meriv ji bona heyata ebedî rojê saetek du saet meriv emrê Xwedê pêk neyînê, ev nuqsanî gelek mezin e. Eva, eva demekî me zehf naqis e, zehf kêm e. Heta di hedîsan de heye, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ew însanê ku tercîha dinya ser axiretê bike, ew ji ezabê qebrê xilas nabî. Dime evo tercîh dike. 30 sal ji bo 30 salan dixebitê, ji bo umrê 30 salan pêş xwe bibe. Ji bo heyata ebedî roj saetek xwe nade îbadetê, du saet nade îbadetê. Eva zehf tehlîkelî ye. Em huşyar bin, em xwe top bikin, em tedbîra xwe bibînin. Ku em rezîl nebin, cihê rezîlbûnê, cihê tengasî pişê me de heye. Em sunetan bikin, em tiştê baş bikin, em bibine faydelî ji mislimanan, gelî birayê mislimanan, ew zaf önemlî ye. Menfîet bidine mislimanan. Her yek çê çi hat, bila misliman me fayde bînin, birayê me, cînarê me, eqrebayê me. Ku em li aliyê wan serfiraz bin, ku em di huzûra Xwedayê xwe de, wedê Xwedê dibî qazî, pêxember dibî şefaetçî, em rezîl nebin. Zaf zor e, delqelê gelek mezin pişê me de heye. Xwedê tewfîqê bide, Xwedê me ji tengasiyê xilas bike înşellah. Yekî pirs kiriye dibêjê selatê tuncîna dua wî bixwendiye çi wisa tune ye. Yani selat da tefrîciye heye. Selat ser Resulullah de ji bo nefereya ew heye. Yan jî eger selata li mêj bî li mêja îstixarê heye, li mêja sunnet henin. Feqet ew çi ku tu dibêjî nizam meqsûda te çi ye. Eger tu selatê tefrîcî ye, ha selatek heye ji bo fireyiyê ji tengasiyê. Mere ew selat ser Resulullah de baş e. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin Allahumma salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammed ew heye selatekî selat tefrîcî ye. Eger ew bî em dikan bibêjin, bixwînin, hûn jî ji ber bikin ama wisa rehet nayê ji ber kirin. Baş e. Başka çi ye nizam da me çi dixwazin. Allahumma salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedin ellezî tenfercu bihil uqebu ve tuqda bihil hewaicu ve tunalu bihil regaibu ve husnul xewatim ve yustesqal gamamu bi wecihil kerîm ve ala alihi ve sahbihi fî kulli nefesin ve adedin bi adedî kulli ma'lumin leke. Salatek wisa ye, min salat tefrîciye ye ji bo tengasiyê me re xilas bibî. Başka nizanim ka hûn suala çi dikin. Suala we helbet nîşkan e. Yekî pirs kiriye gotiye jinekî mêrî wefat kiriye bi serê xwe heyat dike. Darî wî fîkîka çi henin? Em dikan jê bixwin ya nikan bixwin? Helal helal nîne. Niha me ihtiyacî Müslüman tevî şî bi hev. Mesela cînarê hev in. Ha mêrî wî sax bû ya mirî fer nake. Îro xweyî wî ew ew jinik e. Yan ku mêrî sax bî mêrî wî ye. Yan ku aîla wî hebin ê wan e. Darê fîkiyê cînarê xwe, eger ku meriv bizanê xweyî wî helal dike, meriv dikarê bixwe. Ku meriv bizanê ku helal nake, yan bi devê xwe gotibe helal nake, meriv nikarê bixwe. Îca min got çi başka pirs dikî, mesela muhim ev ê ha ye, wedê ku merivekî mir, eger jina wî di heyatê bî, an jina wî tu malê wî de Çi xêr bike, xêrat bike, tev mêrî wî fayde jê dibîne, ava muhim e. Dibî sedeqe ji wî re jî, ji mêrî wî re jî. Eger ku ewî fîkî îca biçinê û îca bide cînaran, bide xelqê, faydeyek mezin tê de dibînê. Xwedê Teala wisa me re miyeser bike, xizmet jî me re miyeser bike înşellah. Yekî gotiye pereyê komîsyonê çiya dirust e dirust nîne. Nav komîsyon rin tefsîla wê ez nizanim. Awê ku ez dizam awakî bê eger ku mesela merfekî îşekî dike, sebebiyekî dike, êca heqê xwe ji wan ê evê ku îşê wan dike heqê ji wan disînê ku komîsyon ev bî ew zirar nake. Zara xizmet dike ji wan re ka muamela wan resmî çê dike, ka ji wan re belge hazir dike, ka îşê wan çi teqîb dike. Aha eger ku bira çewsa bî ew zirar nake. Ama başka tişe mayîn bi ez nizanim ka suala we çav kiye. Ji bona ku xeyrê heqê bixê heq tişe wisa bike ev heram e. Komisyonî te dike. Tişta torpîle çêdike çi heqê te nîne dixê mal ji te re. Çi heqê te nîne dixê heqê te ew heram e ew gunehê kebare ew bî rişwet. Ama ku ji bo xizmetê heqet heqek ji me re bixwaze ew zirar nake. Sualê we îro ev ka nehatine ji me re. Ka paşê çi hebî dibînin, dibîne hefteya din herhalde. Û wextê me jî herhalde êdî temambûnê ye. Gelî birayê Mislimanan çav min got em di meha Zilhiceyê de nin. Îro dudu Zilhiceyê ye. Pêncşema ku bê hêvara Eyda Qurbanê ye. Îşev jî û pêncşeme dinê jî û vî nehdeh rojê hada jî dua meqbûl in. Em ji hev re dua bikin, em ji birayê xwe Mislimanan re dua bikin. Û em dîsa jî mînanê berê em me got em tisbîhê xwe bixwînin. Her roj sed heb Qul Allahu sed sed Subhanallah welhamdulillah sed la ilahe illallah wahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ala kulli şeyin kadir sed selewat sed estagfirullah me bixwînin. Feqet me got hêvara Eydê ya zêdetir e hezar Qul Allahu em bixwînin. Û xaricê vî sed jî em ê bibêjin Allahumma ighfir lil hac ve limen istagfere lil hac. Ya Rabbi tu haciyan jî efû bikî, hacî ji kî re dua dike wan jî efû bikî. Mealesef îsal hacî jî tune nin. Îsal nuqsanî me zaf in. Înşellah ê ku hene ji me re dua dikin. Em Xwedê me ji xêra wan jî mehrûm neke înşellah. Em evî roja hêvara Eydê pêncşemê rojî bigirin. Kefaretê gunehê du salan e. Em evan jî bixwînin zaf baş dibî. Û em dîsa jî mîna qaydeyê xwe berê em toba xwe ji dil bikin. Ez dibêjim hûn pê min tehqîq bikin. Û programa me xilas dibî. Xwedê Teala me ji rê heq şaş neke înşellah. Xwedê me ji xêr û bereketa van rojê şevê ta qîmetî me mehrûm neke înşellah. Xwedayê Teala muhafiza bela û tengasiyan ser mislimanan tev, birê me misliman ku teng in, tengasî dane mînanê Filistînê, mînanê Sûriyeyê, mînanê Iraqê û temam mînanê Yemenê, temamê îslam alemê teng ê, Xwedê Teala wan tengasî devike ser wan, hene reîsê baş ji wan re miyeser bike, reîsê ku biwîse îtîfaqin bi hev re xizmeta wan bikin, reîsê wisa miyeser bike înşellah. Em toba xwe dikin, programa me xilas bî dîsa. Ez dibêjim wî tekrar bikin. Estagfirullah, Ya Rabbî! Ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Poşman im ji wan guneh. Me guneh kiriye, poşman im ji wî qasê. Xwezî min nekiribûya. Înşeellah bi quweta Xwedê êdî ji hewde enakim. Înşeellah em tev jî dema van toban bikin, Xwedê muhafaza me bike, me dûr ke ji wan gunan. Me û gunehê me mînanê şerq û xerbê ji hev dûr bike înşeellah. A guneh ku mînê ser me û îşê me zaf zor e. Xwedê tewfîqê bide, Xwedê me ji rê heq şaş neke, bi selametî me bigihîjin hêvara Eydê, me bigihîjin roja Eydê, me daxilê binê rehmet û bereketa wan wî rojî wî şevê de bike înşellah. Ji ruhê Resûlullah re, temam al û ezwac û eshabê wî re, ji temamê misliman re El Fatiha ma'a selewat.